Salvegera Netev TV piroz dikim. Netev TV sazgeheke netevî ye. Karê çand, huner, siyaset û zanistî dike. Hemû partiyê Kurdara wekev disekine. Ji bo Kurda herî pêwîst ev e. Sazgeha Netev TV piroz dikim û serkeftî dixwazim. Salvegera Netev TV li hemû gelê Kurdistanê pîroz be. Netev TV awaz û dengê Kurdistanî ye, çand û huner û nasnama û zimanê Kurdî ye serkeftinê dixwazim. Salvegera damezrandina Netev TV pîroz be, em hêvî dikin xebatên wan yên ji bo xizmeta zimanê Kurdî her bidome û em serkeftinê dixwazin. Yeksaliya Netev TV'ye xebatkarên wê û gelê me pîroz be. Bi rastî jî di nav vê yek salê de derbarê huner û çanda Kurdî de xebateke mezin hate neşandin. Hêj gelek salan bila weşanê bike. Pîroz be. Salvegera Netev TV'ye Dilucan pîroz kim, proje gelek xweş û baş bibînin serkeftin. Merhaba, yekemîn salvegera Netev TV ji Dilucan pîroz dikim û hêvî dikim ku Netev TV bibe deng û zimanên çand û hunera Kurdî. Serkeftin dixwazim ji Netev TV'ye re û em her tim şopdarê Netev TV'ye ne. Salvegera yekemîn ya Netev TV'ye pîroz dikim. Hêvîdarim ku bibe dengehek nû bû çand û hunera Kurdî. Netev TV dengê metev diyekem salvegera xizmeta çand huner veje û pîroka gelê Kurda pîroz be, pêviya gelek salên Kurd zexm û serkeftîtir me hemiya pîroz bîn. Salvegera Netev TV'ye pîroz dikim. Mala wan hezar carî ava kedeke taybet û pîroz didin ji bo zimanê Kurdî bi hêviyan rojên geş û xweş. Yekemîn salvegera Netev TV li me hemiya pîroz bê. Netev TV bi bernameyê xwenî cûrbecûr û bi bernamevanê xwenî gelekî delal û xweşik bi rastî ji mijarê gelekî bêhempa pêk tînin mala me, tînin berdestê me û her hebin û serkeftinekî gelekî mezin ji we dixwazim. Yekemîn salvegera Netev TV pîroz be. Bi hêviya wê xizmetkarê ziman û çand û hunera Kurdî be. Salvegera Netev TV pîroz be. Slavres, yekem salvegera damezrandina Netev TV pîroz dikim serkeftinê ji hemû hevalara dixwazim. Salvegera Netev TV pîroz be. Netev TV di demeka gelê Kurd da xizmeteka mezin kir. Xizmeta gelê Kurd, xizmeta zimanê Kurd, xizmeta Neteva Kurd kir. Ez li vê derê hemû xebatkarên Netev TV pîroz dikim. Hêvî dikim her tişt bi dilê we be. Heke her tişt bi dilê we be, ez dizanim ku hûn ê xizmeta gelê Kurd zêde bikin. Li vê derê silavê xwe dişînim ji bo hemû xebatkarên Netev TV. Silav û rêz. Silav û rêz. Ez yekemîn sala salvegera Netev TV'ye ji Dilucan pîroz dikim û her wisa bin Netev TV di vê kar û xebatên xwe weşangeriyê da bêhtir serkeftî û pêşketî be ji bona çand û hunera Kurdî, zimanê Kurdî xebatên baştir bike serkeftin dixwazim. Îro salvegera Netev TV ya yekemîn e ez xebatkarê Netev TV û her hesa yê wêrê dîmena hazir dikin, yê wêrê programan çê dikin, ez wan pîroz dikim. Belê îro yekemîn salvegera damezrandina Netev TV'ye ez bi Dilucan pîroz dikim her tim serkeftî be. Hêvîdarim her tim xizmetkarê zimanê me, çanda me, dîroka me be. Ez salvegera damezrandina Netev TV pîroz dikim. Hemî xebatkaran ra serkeftinê dixwazim. Hêvîdarim Netev TV weşaneke bê alî her tim serkeftî û wek navê xwe weşaneke Netev perwerî pêşkêş bike. Ez û tu em ji yek axê, Xwedî êş û heman daxê
بلبل باغی me îro bêdeng mane li ser şaxê. Yekemîn salvegera Netew TV pîroz dikim. Yekemîn salvegera Netew TV pîroz be. Serkeftin ji bo hemû xebatkarên Netew TV. Rengên netewî, dengên netewî, çanda netewî, evîna netewî. Birasî em qala Netew TV'ye dikin. Netew TV salek li pey xweşt. Em ji hemû xebatkarên Netew TV ra serfirazî û serkeftinê dixwazin. Salvegera Netew TV ya yekemîn pîroz û bûmerek be xebata wan da serkeftinê dixwazim silav û rêz. Li ser navê Komela Wêjekarên Kurd em yekemîn salvegera Netew TV pîroz dikin. Bihêviya ku her dem xizmeta zimanê Kurdî bikin serkeftinê ji hemû xebatkarên wî re dixwazim. Netew TV deng û rengê Kurd û Kurdistanê ye. Bihêviya bernameyên kalîte, naveroka wan bi çand û hunerî tije, yekemîn salvegera Netew TV li hemû xebatkarên Netew TV û temaşevanên wê pîroz be. Silav û rêz ji bo karmend û bername van û pêşkeşkarên Netew TV yek saliya we û salvegera damezrandina Netew TV pîroz dikin hêvîdarin ku karên baş encam bidin û her wekî ku karên baş encam dayne programên baş li ser Netew TV torên komeletî Facebook, YouTube çêkirine hêvîdarin ku karên baştir di sala bê encam bidin, berefpêş biçin. Di xebata xwe yeksalî weke televizyonekê înternetî Netew TV diyar kir got televizyonekî serkeftiye bikatirên jêhatiye pîroz bê yeksaliya we Netew TV. Yekemîn salvegera damezrandina Netew TV li hemû temaşevanên wê, li hemû beşdarên wê û xebatkarên wê pîroz be. Netew TV textên netewiyên dixemirîne û yên tekeliyên dihejîne. Netew TV netewger e, lê ji xwe nagere, zêdeler e. Yekemîn salvegera damezrandina Netew TV pîroz be. Hêvîdarim her xebatkarê çand û hunera Kurdî bin û her bi serkeftî bin, ez ji dil û can kar û xebatê Netew TV pîroz dikim.